kampanya piştgiriya yekîneyên parastina jin YPJ. Xwe parastina rewa û parastina civakê li dijî terorîzm û şîddeta rêxistinkerî mafekî ku ji hêla zagon û hevpeymanên navneteweyî ve li ser bingehê peymana netewên yekbûyî û peyamên cinêv û biryara 1325 û peymana neteweyên yekbûyî ya derbarê aştî û ewlehiyê de hatiye garantîkirin. Nemaze dema ku jin û zarok dibin hedefên sereke yên kuştin, revandin, koçberkirin û kolekirinê. Di van salên borî de li Sûriye gelek tawanên mezin ji milê rêxistinên terorîst de derheqê sivîlan de hatin kirin. Ku jin rastî binpêkirinên herî kirît hatin. Jin û zarok bi her cûre binpêkirinê re rûbûman. Bû sedema ku berpirsyariya parastina xwe û beşên herî zêde di metersiyê li ser milê civakê ferz bibe. Di van şert û mercan de pêwîstiya bi hêzên ku bikaribin jin zarok û civakê biparêzin û li hemberî terorîzma ku mirovahî rûmet û mafê wê yê jiyanê armanc digre raweste derkete holê. Li ser vê bingehê yekîneyên parastina jin hatin avakirin. Yekîneyên parastina jin YPJ dema ku li Rojava hatî damizrandin ve ispat kiriye ku hêzeke herî bi bandor û sembola herî bilind a rêxistina jin li seranserê Sûriyeya. Di salên borî de YPJ yek ji hêzên herî berbiçav yên ku li hemberî terorîzmê şer kiriye û di parastina mirovahî rûmet û azadiyê de mînakekî bê hempe pêşkêş kiriye. YPJ di şerê li dijî Daeş û rêxistinên din yên Tewdrew de di refên pêşîn de cih girtiye û bi awayekî rasterast beşdarî parastina sivîlan bû. Bi hebeş a tevger û rêxistinên jinan li Rojava destpêkirina kampanya piştgiriyê yekîneyên parastina jin bi dirûjmeya em tev YPJ ne, YPJ nûnertiya me ya radigihînin û daxwazên me ev in. Yek, nazkirina yekîneyên parastina jin wekî hêzeke leşkerî birêkûpêk di nava Wezareta Parastina Sûriyê de. Parastina pêkhate yekîneyên parastina jin wekî beşeke yekgirtî pergala parastiniya Sûriyeya taybet bi herêmên Rojava. Parastin û sepandina destkeftiyên jin li Rojava ku jinan Kurd û Sûrî li herêmê û cîhanê wergerandiye mînakekî pêşeng. 4. Serbestberdana girtiyên jin, radestgirtina cinazeyên şehîdan û eşkerekirina çarenûsa jinên wenda û çarenûsa wan ya nediyar. 5. Em bang li hevpeymanên neteweyî û hêzên bi bandor dikin ku piştgirî bidin pêşdakirina yekîneyên parastina jin YPJ di pergala Wezareta Parastina Sûriyê de û nazkirina statuya wan. 6. Li ser esasê ku danezana Mekezagona Sûriyê tu bendeke ku xizmeta leşkerî bi mêran sînodar bikin nake nava xwe derfetê dide ku xurtkirina beşdariya jin di saziyên leşkerî û ewlehiyê de. Li ser vî براستی ایرو ام الورن جبو ام بیژن پشتگیریا هزین پاراستنا جن YPJ جبرگو پشتی وقع گوهرتنین گول سوری هاتن چکرن ليه مخابن درباري جندا براستي يعني قالك زحمتين وين هنا دسبيك دملي سياسي دا جن هاتا الدور خستن يعني